Li her cihekê bên dem baş, demê pêşkêşkirina bultana demjimêr şeşa û destpêkê de jî girîngtirîn ser nûçe. Ji ber siyaseta PYD pêleke din e koçberiyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye. Careke din PYD dest bi desteserkirina ciwanan ji bo leşkeriya neçar kiriye. Li Kobanê di encama rûxana seqfê malekê de sê zarokan canê xwe ji dest da. Jimareyek gundên ser bi Eyn Îsayê ve hatine topbarankirin. Dubare silav. Doh di encama rûxana banê xaniyekî li gundewarê Kobanê jimareyek zarok ji yek malbatê ne bira kuştî û birîndar de bûne qurbanî. Jêdereke xwecihî ragihand ku li gundê Xirûs li başûrê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ji ber barîna baraneke zêde banê xaniyekî ku jê axê bû kete xwarê û di encama rûxana wî banî de sê zarokan canê xwe ji dest dan, zarokeke din jî birîndar bû. Piştî derbasbûna çar salan bi ser kontrolkirina bajarê Efrînê, Encûmena Efrînê ya Sivîl semînarek li bajarê Mîlanoyê Îtalya bi rê ve dibe. Li gorî daxuyaniya Encûmena Efrînê ya Sivîl, semînar ji duh ve dest pê kiriye û heta sibe duşemê wê berdewam bike û di semînarê de xalên bihêz û yên lawazên li qadê hene wê werine gotûbêjkirin ew jî bi merema darêştina programekî Avakirî li ser zanistî û praktîkê ji wê xizmetkirina Efrînê. Her wiha di daxuyaniyê de hatiye dê semînerê de nerîn dê vê derbarê de wê werine bi hevguhartin ta ku bikaribin bêhtir xizmeta Efrîna Rojavayê û Rojavayê Kurdistanê û xelkên wê bikin. Weke hatiye zanîn ku dê semînerê de li ser sedemên dirustbûna boşeya siyasî û emnî li Efrînê wê were rawestandin. Ser vê mijarê berê xwe bime cem mamosta Nafe Beyroan demê polîtberiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji bajarê Mîlano bi awayekî rasterast bi min re ye. Mamosta Nafe dem baş beriya hemû tiştekî. Dixwazim destpêkê de tu Min û temaşevanan agadarî wê çendê bike naveroka vê semînara ku hatiye lidarxistin bi çi rengî ye û wê çi tê de were gotûbêjkirin. Kerem ka mamoste Nefe. Dem baş. Wekû we ragihand ev semînera ji aliyê civaka sivîl a medenî yanî ya Efrînê ve hatiye lidarxistin û kesayetiyê ku tê de hazir jî bûne amade bûne kesayetiyên siyasetmedar in. Kurd in, Ereb in, rewşenbîr in, her wiha xelkê Efrînê ne û seranserî dewletên Ewropî jî tê de amade bûne. Kurdên revenda Kurd yanî. Di vê semînerê de li destpêkê de wekû berpirsyarên civaka sivîla medenî xwe dan nasîn û dane xuyanîkirin bê merem û mebest ji avakirina vê Komîtê ango vê rêxistina Meclis Efrînê li Medenî jê çi ye? Şûn wê re heta nêzîkî du saeta çar grûp hatin teşkîlkirin jê amade bûye. Wan her çare jî ser çar xalan terkîz kir. Her grûpek ji wan ser xalekê yek ji wan girêdayî bû di van salên borî de di her çar salê borî de dagirkirina Efrînê gelo Rewş şêweyî dibînin yanî wekû meselen hemahengiya giştî Îtîlaf Wetenî li qol Muarada Sûrî ye gelo helwîsta wê nake çi bû di va çar salê borî de her wiha grûpa dîtir jî grûpa dîtir jî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî şirove kir nerîna wê li rewşa Efrînê di va çar salê borî de û her wiha grûpekê Rewşa ragihandinê gelo heta çi astê kariye ku? Ev êş û nexweşî û karên ku derbarî Efrînê têne kirinê bigihînin raya giştî ya cîhanî û di dawî de jî grûpa dîtir jî karên rêxistinên sivîl gelo çi karîna pêşkêş bikirin ji xelkê me yê Efrînê re. Baş e mamoste Nafa, eger em ji ya ewil dest pê bikine ku te amaje pê kirî grûpa yekê behsa çi kir çar salên borî de li ser çi rawesta bêtir xalên ku li ser rawesta? Wekû nimûne meselen hate xuyanîkirin ino roleke îtîlafê gelek giring heye di hukmê hebûna wê an ku mana wê nake di hundirê Tirkiyeyê de û êrîşa ku Tirkiye li ser Efrînê kir gelo îtîlafê heta çi radeyê karî rewşa Efrînê Biguherî. An ku beriya niha yanî îdareyek emre waqe hebû di hundirê de destî ji dest nîzama Sûriyê wergirtibû. Gelo piştî ku îtîlaf û ev grûpên tundrewê ku heta tê de van kara dikin, gelo îtîlaf bo çi yanî heta radeyekê helwîsta xwe nadê xuyankirin an ku kerê van grûpa nagihînê. Yanî nerawestînê ev ji alîkekî ve. Wekû Meclis Wetenî Kurdî gelo hate gengeşekirin bo mesela nûneretiya meclisê di hundirê îtîlafê de heye ji bo çi ji ber ku beşek in ji îtîlafê bo çi meselen mekatibê wan nivîsîngehê wan alîkariya wan e bi xelkê Efrînê re heta ne li gorî daxwaziya xelkê Efrînê ye. Di vî vî şêweyê hate kirin. Her wiha di warê îlamê û ragihandinê de jî Diyar bû ino qelsbûn heye di veguhestina bûyeran de li ser seranserî dezgehên kurdî yanî ha. Ji ber vê yekê ev civaka sivîl a Efrînê dixwaze kar nabikî ku di pêşerojê de van aloziya çareseriyekê ji war bînê an ku hinekê rawestînê heger bi temamî hil neke. Di nav van Danûstandina de di vê gengeşa hinekê de gelek xal hatin danûstandin li ser wan. Mamoste Refa berî ku min derbasî nava xala bin dixwazim ji rûyê ragihandinê ve jî bi çi rengî xizmeta Efrînê hatiye kirin an ku ragihandin li hember Efrînê berkê xwe rabû yan na û di heman demê de civaka sivîl ku te amaje pê kir yek ji wan grûpan civaka sivîl bû gelo civaka sivîl ji bo çi ji bo Efrînê kiriye? Kerem bike. Wekû nimûne meselen ew civaka sivîl destpêka ku hatî damezrandin ve wekû pêwestiyekê pê heye ku dezgehekî wayê ragihandinê di hundirê Efrînê de hebe dekana bûyera rojana bi şeklekî muweseq bigihênê raya giştî ya cîhanî. Ev bû meseleyê îlamê yanî. Ji alîkî ve dîtir ve jî hate xuyanîkirin û gelek alavên ragihandinê an ku televîzyonat an ku îlam bi şekil am heta astekî Yanî wê guhdanê bi vê kilîzeya Efrînê nake. Ji ber vê çi pêwîst e di pêşerojê de ku miho bike de qenek miho waqe ku hundirê di Efrînê de bê yanî bi rengekî xuya ji biguhêze ji derve. Çîrok hemû ser vê bû ser îlamê yanî tiştên deynan programin xalin deynan ku di pêşerojê de hewldanê bikin li ser wanakê kar bikin. Ew xal mamoste Nafa ew xal çi bûn? Xalê ku gengeşe ser hatiye kirin û rêkeftin. Xala serekî belê. Xala serekî ew bû ku dezgehek ragihandinê taybet ji civaka sivîl a Efrînê re wê damezrandin û pêwendiyê wê bi rengekî êkser di hundirê Efrînê de hebê deqene bûyerên rojane ew kiryarên rojane yê va grûpên tundirewê ku derbarî xelkê Efrînê dibin veguhêzê û ji raya giştî ya cîhanî re bidê xuyanî kirin. Belê. Baş e mamoste Nafe, bêjin weke komîte ji bo şopandina biryarên ku hatine standin di wê semînerê de gelo komîtê werine ava kirin, aliyeta karkirinê wê bi çi rengî bê? Komîte di va derbarê de hatine ava kirin yan na? Belê. Di wê gengeşa îro bûyî de jî rastî Mijareke gelek gelek giring bû. Yek jê yanî civatê da xuyanî kirin gelo xalên xurtbûnê di rewşa Efrînê roja îro de çi ne û di heman demê de ka xalê qelsbûn û zeîfbûnê çi ne û lo hemberîkê neqebîne her du gaze çêkirin. Yanî dawê civat hate xuyakirin û ji tiştê ku xurt ango li salhê krîzeya Efrînê di sê nuqte hene. Yek jî meselen têgihiştina giştî li cem xelkê Efrînê bi tevahî yanî û karîna ku yanî bigihine wê astê ku bizanibin çi li devera wan dibe yanî. Ev ji alîkî ve. Xala duwê jî guhdana revenda Kurd bi giştî û ya Efrînî bi taybetî ji derveyî welat bi kilîzeya Efrînê û muhawelekirina wan ku. Evê krîzeyê Efrînê bigihênin cihê biryarê li dewletên xwe bandor û bi taybetî li Amerîka û Ewropa. Û di heman demê de ji xalên xurt ê sebaret Efrînê ew jî ku yanî israra xelkên Efrînê ku îro li Efrînê jiyan dikin ku bi xaka xwe ve bi erdê xwe ve bimînin û dev ji welat bernedin. Ev sebaret xalên xurt bûn ê sebaret rewşa Efrînê. Ji alî din ve jî meselen Wekû nimûne gelek xalên qelsbûnê tê de hebûn. Êk jê meselen ino Efrîn wekû beşeke yanî kilîzeya Efrînê beşeke ji kilîzeya giştî ya Sûrî û Efrîn beşeke ji welatê Sûrî û heta teswiya kilîzeya Sûrî bi giştî nebe ho nikare bi rengekî cuda cuda kilîzeya Efrînê çareser bike. Ji ber ku eslan Efrîn hate radestkirin bo Tirkiye bi pîlanek yanî ango bi Tewafuqeke herêmî û nêvdewletî ji ber vê ji ber vê yekê pêwîst e ku çareseriyek giştî krîzeya Sûriyê re çêbibe heta ku hûn karibe di rewşa Efrînê heta talî çareser bike. Ev ji alîkê ve yanî. Û nexweşiya vê xalê çi bû jî ino belê. Belê. Baş e Mamoste Nefet vir de yanî we behsa Ji bo çi were kirin ji bo Efrînê? Derbarê tiştê ku hatine kirin li Efrînê çi hate gotûbêjkirin? Bo nimûne binpêkirinên ku derheqê welatiya de têne encamdan çi ji bo encamder û siza ev ew ê ku tawan encam dane ku werine sizadan bi çi rengî be di heman demê de ew derbiderên Efrînê ku divegerine ser zêdên xwe çi ji wan re were kirin? Tiştek vê bar dijîne hate gotûbêjkirin? Belê. Ez ê ez ê bikam ew di dawiya wê nakê de pişinyarê ku hatin dayîn sebaret vê pirsiyara te zê bersivê bidim bes tenê di xalê dîtir jî me sebaret ew xanin qelsbûnê nisbetî Îsmê min dixweş te re amaje pê bikim wekû ku me got yanî kilîzeya Efrînê girêdayî kilîzeya Sûriyê bi giştî ye û ji ber ku dewletên xwe bandor teqatuat di nav wan de çênebûne sebaret cîbicîkirina an Çareserkirina kilîzeya Sûrî. Ji ber vê yekê jî rewşa Efrînê heta astekê wê ne li gorî daxwazan çareser bibe yanî. Ev û yekî dîtir jî meselen gelek koştar li seranserî Sûrî çêbûye an ku xirabûn çêbûye an ku bajarên mezin wêran bûne. Ji ber vê yekê jî kilîzeya Efrînê seberet wa bajarên din jî dibe wekû wan heger min bêje. Yanî kilîze wez'ê Sûrî bi giştî ye ne tenê Efrîn e ku heta deng bide li ser astê nêvdewletîn û muşkile heger ya Efrînê tenê bene û ev kiryarê ku li Efrînê dirin çareserkirina wê wê rehettir û seheltir bene. Sebaret pirsyara te eno tewsiyat ango tiştê ku li dawiya vê gengeşê de bûyî bi rastî gelek pêşniyar hatin kirin ji wana jî eno çalakiyên Çalakvan li ser astê Ewropa bi giştî rabin û bi taybetî xelkên akademî an ku ê rewşenbîr an ku ew kesên Efrînî ku rastî gelek kesayetî di nav wan de hene ku karin va kare rabin li ser astê Ewropa û Amerîka û her semînara çê bikin û muhawele bikin van kiryarê ku li Efrînê dibê bi rengekî moseq bihêlin raya giştiya nêvdewletî li Ewropa û li Amerîka. Dîtir jî wekû projeyên piçûk li devera Efrînê peyda bikin, deqenekara û ji xelkê deverê re peyda bikin û mijûl nebin ku ji yanî fikir nekin ino wela dev ji xaka xwe erdê xwe berdin kesê ku îro di Efrînê de mayî yanî. Ji alîkî dî ve jî gelek rêxistinên cemawerî an ku komeleyên sivîl Yê xelkên Efrînê ji derveyî welat hene. Pêwist e ku pêwendî navbera wan de çêbibe û taqetê hemû jî nêzîkî hevdu bê deqine karibin karekî baş bi hevdu re bikin sebaret kilîzeya Efrînê yanî. Û di heman de jî heman demê de jî ji ber ku ê ku seba vê kilîzê bêhtir ê ku bêhtir karê bandora wê nake li rewşa Efrînê îro heye dewleta ku Tirkiye Pêwîst e ev rêxistinên hana pêwendiyê bi Tirkiye re bikin û hewldanê pê re bikin ku çareseriyekê ji va kiriya re re bibînin yanî. Baş e mamoste Nafe, dawîn pirsiyar bi nerîna te ev semînara ku hatiye lidarxistin li welatê Elma bibûre Îtalya wê karibe xizmeta Efrînê bike, derencamên karê ku bike wê bi erênî bo Efrînê vegerê, dem dema ku ew projeyê ku we danîne, biryarê ku we standine, çiqas jê re dê heta bikeve warê bicîkirinê de. Bêguman ev pêngaveke gelek gelek baş bû. Gaveke ewil bû û cîgirtî bû û danûstandin nav kesê ku amade de jî rastî berketî bûn. Û di baweriya min de demeke ne dirêj de wê berhemna xwe bidê xuyakirin. Wekû me got belkî kilîdeya Efrînê bi temamî newê çareserkirin lê pêwîst e pêngavê halo bibe. Yanî ev gava beriya niha jî ev ê dezgeha hanakê gavin vî şêweyê kirina bes bi civatek wekû ya îro ku li Mîlano bûyî û kesayetiyê ku lê hazir bûn belkî li ser vê astê ev cara yekê bê û ev destpêşxeriyeke gelek gelek baş e. Di baweriya me de wê karibin xelkê me yê Efrînê di nav wan de gelek Kesên çalak û akademî û zane di nav wan de hene û girêdayê kêşeya devera xwe ne Efrîn e. Em dibêjin belkî di nêzîktîn dem de karibin heta astekî alîkariyê bi xelkê Efrînê re bikin û van kiryarên ku li dijî xelkê Efrîn dibe heta astekî rawestîn. Baş e mamoste Nafe her çend em got dawîn pirsyar lê pirseke dî hate holê. Bi di dawiya ku semînara we de Biryar hate standin ku ev civînên vî awayî berdewam bin ku demek hate destnîşankirin ji bo derxistina semînareke din û ji ber çi ev semînara vê carê li Îtalya bû, sedem jî çi bû ku ne li bajarekî din ê Ewropa bê? Bi rastî Îtalya dewleteke gelek gelek muhim e di hundirê Ewropa de û kêm çalakî lê dibin jî yanî ana û revenda kurd jî sebaret deverên dîtir rê dê kêm e bes kesin gelek zana û pespor di van ware de li Îtalya hene yanî erê care ewil li Îtala bûye bes li gorî kesê ku ev nedwa henakê ango ev semîner heke li dar xistin di programê wan heke de pêşerojê de ku bi vî şêweyî li gelek dewletên diyê Ewropî bikin yanî û karê wan ne tenê bibe karê semînara bêqedir ma wek ku va xalê ku me dayîn xuya kirin bikin bixin warê praktîkê de praktîk emelî de ku karibin ev tiştê ku me gotî di deminê nêzîk de encama wanakê baş bibe ango projeyê wanakê heye bi rastî ew kesê ku dişopênê vê Meclis Efrîn el Medenî an ku civaka sivîl a Efrînê ku dişopênên helbet programek û an ku planek li pêşerojê ji xwe deynana ku li gelek devera bikin dimrê we neke Amerîka û Kanada de û taban tewasla we neke jî bi xurtî bi Herêma Kurdistanê re heye û bi cenabê Serok Mesûd Barzanî re jî heye ku piştevanê projeyê vê civaka Efrînê ye. Gelek spas ji bo mamosta Nafe Beyro endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji bajarê Mîlanoyê Îtalya ku tu min re bûyî gelek spas. Li taxa Kornîş ya bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê Encûmena Xwecihiya Kornîş û Navendî ya Enekesê civîna xwe li dar xist. Civîn bi xuleka bêdengî bi ser canê pakrewanên Kurd û Kurdistanê di serî de Barzaniyê Nemir dest pê kir. Li ser dawîn pêşhatiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê gotûbêjî hate kirin û amaje bi rewşa deverê hate dan. Beşdarbûyan girîngî dane hevdîtinên ENKS'ê li gel şandeyê Amerîkî û helwêsta Amerîka ji danûstandinên Kurdî Kurdî re. Her di civînê de kar û çalakiyên ENKS di vejandina helkeft û boneyên meha Adarê de hatine nerxandin. Her wiha li ser rewşa rêxistinî ya xwecihiyê jî hate rawestandin. Ji ber desthilatdariya PYD û siyaset û kiryarên wê yên berdewam derheqê welatiyên Kurd de li Rojavayê Kurdistanê astengkirina jiyana welatiyan, ciwan neçar dibin li ser koçberiyê û jiyana xwe bixine metirsiyê de ku di dema dawî de jî herî kêm 350 kes ji Rojavayê Kurdistanê bi qaçaxî xwe gihandine Tirkiye. Ji ber astengkirina jiyana welatiyan û xistina fişarê li ser wan ji aliyê PYD'ê ve ji aliyekî û nebûna derfetên kar û berdewamiya dirustbûna krîzan, hevdemî xirabûna rewşê bi giştî û zêdebûna derdeseriyê ji aliyekî din ve, xelkên Rojavayê Kurdistanê dest bi pêleke koçberiyê bi rêyên neyasayî kirine. Jêdereke xwecihê ragihand ji ber xirabûna rewşê û bilindbûna nirxê tevaya kerestan û berdewamiya krîzan li navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di bin kontrola PYD'ê de, Xelk neçar dibin ku mal û milkên xwe bi cih bihêlin û bi rêyên neyasayî koçberî welatên cîran û Ewropayê bibin. Li gorî jêderê dayê xuyakirin ku di 48 demjimêrên borî de derdora 280 kes ji aliyê gundewarê Hesekê bi qaçaxî derbasî nava xaka Tirkiyê bûne. Her wiha di 24 saetên borî de jî nêzî 200 kesên din ji aliyê gundewarê bajarê Dirbêsiyê ve karîne bi qaçaxî xwe bigihînin Tirkiyê bi armanca kar yan jî da ku koçberî welatên Ewropayê bibin. Ji aliyê xwe ve çalakvanên deverê eşkere kirin, ji ber ku tu rê û çareserî li pêşiya welatiyan nemaye, lewma neçar dibin ku jiyana xwe bixin metirsiyê de û bi qaçaxî hewl bidin da ku derbasî Tirkiyê bibin. Lê li ser sînorê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de. Ji aliyê cendirmeyên Tirkiyê ve rastî girtin û eşkencedana hovane tên ku di encamê de bi dehan welatiyên Kurd li ser sînor ji aliyê cendirmeyan ve heta niha hatine kuştin û birîndar bûne. Ji dema ku rejîma Esed navçeyên Kurdî radestî PYD'ê kiriye û PYD'ê desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê kiriye û ta roja îro di siyaset, kiryar û binpêkirinên xwe mîna revandina bi giştî, leşkeriya neçarî, leşkerkirina zarokan, sepandina bacan, xistina fişarê, astengkirina jiyana xelkê rojane berdewam e. Ku ev siyaseta ku ji aliyê PYD'ê ve bi askê PKK'ê li Rojavayê Kurdistanê tê meşandin, bûye sedema neçarkirina xelkê li ser koçberî û penaberiyê. Ji ber vê yekê bi hezaran ciwan û malbatên Kurd koçber û penaberî welatên cîran û Ewropayê bûne. Niha jî berê xwe dime cem mamoste Sedîq Şernexî siyasetmedarê Kurd ku bi awayek rasterast ji welatê Almanya bi min re ye. Ta ku bêhtir şiroveyê li ser siyaseta PYD bikin ku xelkê Rojavayê Kurdistanê neçar dike ji cih û warên xwe koçber bibe. Mamoste Sedîq dem baş beriya hemû tiştekî. Te de te guh da raportê di demeke ne zêde de pêleke din ye derbideriyê ango koçberiyê ji Rojavayê Kurdistanê berev welatê Henderan, Ewropa, Tirkiye, welatên cîran yê herêmî dest pê kiriye hemû ji ber siyaseta PYD'ê. Yanî di vir de PYD ev siyaseta ku niha bi cî dikir Rojavayê Kurdistanê. Encamên wê siyasetê çi ne li ser Kurdan? Gelek spas. Niha em li Okrayna şer heye û kuştin heye û xelk baz didin ji ber vê şer û kuştinê. Li welatê me çi heye yanî xelk baz didin ji xerî birçîbûnê û asê tenga û êşê û revandina zarokê wa û rê tengkirina li ser nan û nan û dezgehê wan a. Bi rastî jî niha eger ev tişta dayîn ereba dikan û rê vekirin û û erd û milkê dayîne ereba heger nîvê wê ev erebê hatin mistewtenata nîvê wê vegerîn ji kurda wê bi sedê hezarê malbata wê vegerin û jiyana xwe bikin û heyata xwe bikin. Lê bi rastî ti dezgehê jiyanê ji wan re nahêlin. Niha genim ji cem me ye dinyayê genim nan îro kêm bûye, zeyt kêm bûne. Lê genim cem me ye û zeyta zeytûnan cem me ye û zeytê dî cem me ye û xêr û erzaq cem me ne. Çima em ê asê tengê li miletê xwe bikin? Çi hêcet heye? Xeyrî wê jî ev kesê diçin, niha hûn dibêjin ew girtine. Ê we dîtiye ev 250 girtine rast e. Lê qasî wa 250 pere dane û bertîl dane û çûne derbas bûne. Ev kesê wa harisên wan û kadirên wan a hemû jî xelkê me pera didin wan, xaniyên xwe difiroşin, malê xwe difiroşin, pera didin wan a ji bo derbas bin Tirkiyê. Hûn vek qesa va tinê hesane lê qasî wa du cara pere dane û bi dizî çûne. Ji mecbûrî çûne. Ew divê heger bi dêla xelkê bigirin bixine hepsa de, bêjin ka werin lazimiya we çi ye, jiyana we re çi gerek e, em ê alîkara we bikin bidine wan. Lê em hemû jî zanin ne ji niha ve ji berê ve jî. Baş e mamosta Sadiq tu bi xwe tu bi xwe amaje bi tiştekî dike. Yanî pirsa min di vî rengî de PYD ev tiştê te gotin PYD hemû berovajiyê wa dike ne pêwîst e bike. Berovajiyê wa dike ku xelk ji malên xwe derkevin, koçber bibin, ji welatê xwe derkevin. Yanî armancên sereke PYD ji vê siyasetê çi ne? Ji ber çi PYD PYD li Rojavaya Kurdistanê çi ji Kurdan dixwaze bi vê siyasetê? Dixwazim vê zanibim. Belê ez benî xuyaya wê siyaseta te'rîbê yek û siyaseta birçîkirina miletê me li ber xwe nedê di do. Siyaseta însan wextê birçî bê û nanê wî tune bê û alîkara wî tune bê nikarê ne dezgehê xwe yê siyasî ne dezgehê xwe yê welatperwerî ne tiştekî biparêzê. Îro roj wextê na yanî tişta esasî nanê însan nan û vexwarina wî û germkirina wî û sopa wî û jiyana wî û dixtorê wî heger ev bikeve asêtengî te însan êdî bi dereca didwa nûka welatperweriyê bifikirê, dereca didwa wê nûka pêşxistina wetayê xwe bifikirê, dereca didwa wê nûka wê hebûna xwe Weke gotî dixwazî hebûna xwe biparêzî însan. Ji ber vê yekê em hemû dizanîn yanî îro roj ev petrola ji wa re tê û malê dest wa dikevê, xêra dest wa dikevê. Ev însanê niha dikarin dikarin her car dikarin bi dehê dehê êjmarê bi dehê deh cara ji wilo bêhtir dikarin xelkê xwedî bikin û xelkê bixin jiyanek xweştir de. Lê wextê nakin pî. Planeke nakin ez benî. Îro roj ew ew emkaniyat û qudratê li cem vê îdara zatî heye ne kêmî hikûmeta Sûriyê. Eger hikûmeta Sûriyê deyna dike kesek deyna nade vê îdara zatî. Hemû perê wê ne, ê gumrikê wê ne, ê petrola wê ne, yê genimê wê ne. Ev ê hemû zatî ne qudratê he bê deyn jî. Dan vê nadin naxwazin alîkara bikin. Armanca wê Başa ew pere mamosta Sadiq ku dê derxistina kesê çûyîn kesê mayîn jî derkevin. Belê. Mamosta Sadiq ev dahatên ku tu dibêjî ku destê PYD'ê de perê wê hene bi ku dê ve çin eger bi ser xelkê de belav nakin. Rojavaya Kurdistanê bo jê dera çi? Kerem ke carek dî bêje. Mamoste Sadiq, te got ku ev hemû dahat têne destê PYD'ê warîdat perê wê hene û hemû jî ji Rojavayê Kurdistanê ne. Madem bi ser xelkê de nayêne belavkirin bi kûdê de diçin ew pere? Aha belê xuya ez benî. Ew diçin dibine dolar û diçin di dira. Derek jî jê dibin dîsa diçin ew kesê ew çêkirine. Ji wan re diçe, behrek ji hikûmeta Sûrî re diçe û behrek jî diçe Qendîlê û behrek jî ev kesê direvînin ji xwe ev kadrê we her roj çend heb wê xwe bidin hevdu wê bi dehê milyonê dolara wê lê bixin wê herin. Ma wextê kîseke te pere xistiye di ji alîkî de sê qulê mezin tê de hebin ev kesê ha ji xwe namînê yanî ev qe wê herin. Lê em zanin riba wê bimînê, wê her tiştî ava bikin, wê xaniya ava bikin, wê binyata tehtî, binya tehtî wê ava bikin, wê zîraetê ava bikin, wê ji te re bêjin jiyanek ava bikin, wê medresa ava bikin, ka çend medrese û çend rê û çend bajar û çend dezgeh ava kirine ez benî. Lê ev hemû em dizanin diçê sêr ya de yek jî jê ji wa kesê ew çêkirine ya dîtir jî wê dîsa dibêjim ji Qendîlê re û ya dîtir jî ji xwe sisiya ji diziyê ne. Em hemû zanin ew xwe jî her car dibêjin wela me filan kes dîtiye û me diz dîtine me me ew girtine û yê ku eşkere jî nakin jî gelek heye. Yanî wextê ev îdare ji dilekî welatperwerî û ji dilekî mesûliyet amilê tişta dibike em hemû zanin wê rewş newlo bê. Ne herbek li wir heye, ne şerek li wê dirê heye, ne talanîk li wê dirê heye û ne jî Şapenê li wê dirê rabûne. Ji bo çi ev însanê he birçî dibin û baz didin? Ka ka ji min re bêje yanî. Kesek ti mintiqeke iqtîsadî nabêje ino ev kesê ye lazim e derkevin heger ne birçîbûna û tazîkirin û êşa golsînaî bê. Yanî ê gol nanê wî hebe xeyo wê zarokî wî bibin. Ê zarokê wî tine bin wê asêtengê li dikana wî bikin, li malê wî bikin, şuxulê wî bikin. Yanî her yekî bi awakî ji awa hedefe ji derxistinê û ji dûrkirinê. Baş e mamosta Sadiq me bên yanî weke ku hate xuyakirin hinga PD desthilatdarî wergirtiye û heta weke îro siyasetên cor bi cor li ser xelkê bi cî dike ta ku armanca sereke tehrîb were bi cî kirin. Niha li gorî dawîn em bêjin ehsayî ku derketiye rêjeke mezin dide wê ku gencên Kurdan yê temenê wa 18 heta 35 sal e heta rêja nêzîkî 85 sedî Rojavaya Kurdistanê bi cî hiştine. Yanî PYD bi vê siyasetê heta weke niha çi pîlanek li dijî Kurdan li Rojavayê Kurdistanê bi cî kiriye? Baş e, ez tiştekî bêjim lo, ma niha PYD û îdara zatiye ev qe ereb li Qamişlo ne û ev qe ereb xistine Cezîra me de. Çend ji wan ereba kirine esker û kirine leşkerê xwe û rêkirine qesidên we. Hemû jî bêhtir piraniya we Kurd in. Ma hema em. Vê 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 îdeolojiyê ne. Em tenê li vî welatî qeyd çi. Madem hûn dibêjin em biratiya gelan e. Çima wan nabin? Ev Siryana bibin, Ereba bibin, wajî bibin. Dûvre miletê xwe bibin. Hûn miletê me dibin xeyo wa hêliştiya. Miletê me hûn dibine Reqayê, dibine menatiqê Erebî, Dêrezorê wan e. Yaxî heger we çend heb birin bila hîmayeta cihê xwe bikin, welatê xwe bikin. Lê tenê Da çend zarokê ereba birine û çend zarokê miletê dîtin nikarin. Na me dît li Minbicê berî demekî çend zarokê wa birin Minbicî pêşa wa re bûn û û hed ji wa re danîn û muzahare kirin wana êdî peyman bi wa re danîn û em êdî nema zarokê we dibin ne yê piçûçik ne yê mezin. Baş e ma niha em îro roj em dikarin li wa ferz bikin miletê me vê feqîriya xwe de nema dikare li wa ferz bike. Mamoste Sedîq madam Madam li aliyê min bi cih, weke ku te amaje pê kir, li dijî wa rawestan zaroka ji wa re vegirandin. Li deverê kurdî pêwîst e çi were kirin? Ew jî di rûyê wa de rabin ta ku rêgiriyê li revandina zarokê xwe bikin. Belê divê divê xelkê me li ber xwe bidin. Ev siyaseta ku ku sistbûnê û siyaseta xwe bisitirînin, siyaseta hemîn wê bikevin wê rojê de. Yan divê herin ji welatê xwe derkevin yan dê li ber xwe bidin. Lê her û her Berxwedan xelasiya milet e, her û her her û her neqebûlkirin û berxwedan. Weke ku ew carna şîarê xwe de dibêjin berxwedan jiyan e lê wê şîarê wekî dî çewt dizîvirînin. Lê ew şîarê berxwedan jiyan e heger miletê me yê ku zora wî diçê û te'ba wî diçê û zarokî wî diçin heger ber xwe bidin û qebûl nekin û dakevin wa cehdê Qamişlo de, cehdê Dêrikê de û Tirbespiyê de û cehdê Hesiça de wê bêguman evê hewê bên sekinandin. Bila yek, du, du, sê, deh yanî gelek cara însan mecbûr e fedakariyê bike. Dixwazim tu bi hûrgulî li ser wê rawestê. Dema ku şoreşa Sûriyê dest pê bikir, berî ku PYD desthilatdariyê wergire ji rejêma Esed, digotin derfeteke ji bo Kurdan hatiye, doza Kurdî, mafê Kurdî, Kurd weke netewek bê xwedan maf. Piştî ku PYD desthilatdarî wergirt û heta weke îro, Ji destpêka şoreşê heta weke niha PYD doza kurdî weke netewa kurd, weke mafê kurd, weke doza kurdî xiste çi qûnaxekê de? Çend qûnaxan vegerand? Belê ez benî wextê destpêkirinê de levhatina wana û rejîmê ser esasê xizmeta hineka bê, ser esasê Parvekirin û xizmeta rejîmê ne ser esasê ev kesê ha wa xwe ferz kiriye ino em hatine ji bo xizmeta Kurda kirin. Yanî ez bînim bîra we yanî Yekîtî Neştiman di şexsê ew sekre mekteb siyasî wî hebû ew Şwêş wî Omer Şêxmûs dibêje me me ser me bin sponseriya xwe de têkiliya nîzama Sûrî nîzama Sûrî bi Apoçiya re kir li Silêmaniyê. Dêmek ew wextê hatine tertîbek wiha kirine ne bê ne bê bazar û bê şirût kirine. Tertîba wa kirine ino em ê vê bidin we, hûn ê vê bidin me, hûn ê vê ji me re bikin, em ê vê ji we re bikin. Ji ber vê yekê de me dixwest bi rastî kî bê, me dixwest bi azad werê hukimdariyê bikê, me dixwest serbilind û û bi şeklek musteqil werê, me ê hemû alîkar kiriban, em ê hemû piştgêr kiriban. Dîsa jî hikûmetê re kirin, çima me nekin şirîk, çima meclisê nekine şirîk, çi mişkila me heye bi wan re, çi mişkila wan bi me re heye? Yanî îro roj diyar e qelaca ma heye divê kesekî nekine şirîk xwe re. Mamosta Sedîq pirsa me ew e niha PYD doza kurdî li Rojavayê Kurdistanê çend qonaxa paş de vegerandiye? Ez benî gelek qonaxa yanî niha mesen qonaxa Kurdistan vale bû yek, qonaxa Ereb ketin mentiqê de dido, qonaxa hereka welatperwerî wetenî tê de zeîf bû sisê, qonaxa mesela îro roj elaqetê dewelî yanî wextekî de îro amade heye dinya hazir heqê Kurda bidê ev mesela dewelî paş ve xist. Gelek qonaxa de ev meselê ha paş de ketine. Lê ez ji te dipirsim yanî ka çi qonax pêş xistine yanî? Em hemû zanin tiştek pêş nexistine yanî vê warê de. Îro roj ma niha îro roj heger di bin vê dengê top û top û cenga Okranya û Rûsa de heger Erdogan werê derbas bê ne ji dîsa hesabê hinek tişt nabê. Erdogan xwe hazir dike. Ev camêr her çi hazir kirine, çi amade kirine xelkê xwe biparêsin, miletê xwe biparêsin, Kurdistanê biparêsin. Wê wextê bin vê dengî bêdengiya dinyayê de, bin balkêşiya xelkê ji vê herba Ukraynayê de dikarin her tiştî bikin. Lê divîbû tiştekî bikin ew bi xwe xelk hesabê ji wan bikin. Kî bibê hesab ji wan kin. Îro berxwedana xelkê Ukrayna. Gelek spas ji bo mamoste Sedîq Şernexî siyasetmedarê Kurd ji welatê Elmanya ku tu bawekî rasterast min re bûyî. Gelek spas. Li Rojavayê Kurdistanê niha PYD dest bi helmeta desteserkirina ciwanan ji bo leşkeriya neçar kiriye û li gorî biryara ku PYD derxistiye ciwanên ji dek wê sala 1998 an ta ku 2004 an daxwaz kiriyên leşkeriya neçar in. Li Rojavayê Kurdistanê asta kiryar û binpêkirin û biryarên PYD'ê derheqê welatiyên Kurd de her ku diçe zêdetir dibe. Herî dawî rêveberiya PYD'ê biryareke derbarî leşkeriya xwe ya neçarî derxistiye. Duh Şemiyê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê biryareke derbarî leşkeriya xwe ya neçarî derxist û ciwanên ji dayikbûyê sala 1998 an ta 2004 an li xwe digire û niha daxwazkiriyên leşkeriya wan ya neçarî ne. Lê ciwanên ji dayikbûyên Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî tedawiya salê li xwe nagire vê biryarê. Piştî derxistina biryara helmeta leşkeriya neçarî ji aliyê PYD'ê ve, çavdêr û çalakvanên Kurd tekez kirin. Proseyên leşkeriya neçarî ya PYD'ê, proseyan revandina zarokên biçûk û leşkerkirina wan ji aliyê faşîstên ciwanên şoreşger yên bi ser PKK'ê ve û berdewamiya xistina fişarê û kiryar û binpêkirinên PYD'ê yên berdewam derheqê welatiyên Kurd de li Rojavayê Kurdistanê bûye sedema destpêkirina pêleke mezin ya koçberiyê bi taybetî ji aliyê ciwanan ve. Serbarkirin ku ev siyaseta ku li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê pkk û baskên bi ser ve tê meşandin ji beriya deh salan ve û ta roja îro bûye sedema valakirina deverê ji xelkên wê yên resen. Li gorî pêşbîniyan heta niha rêjeya kesên ku koçber bûne ji Rojavayê Kurdistanê gehiştiye rêjeya 85 li 100, bi taybetî ji aliyê ciwanên ku temenê wan di navbera 16 ta 35 salî de, ku hemû jî bi sedema leşkeriya neçarî û sepandina îdeolojiya pkk li ser xelkê deverê ciwan koçberî welatên Ewropa û yên cîran bûne. Piştî ku desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê ketiye bin destê PYD'ê de bi hezaran ciwan û zarok ji aliyê meclîsên PYD'ê û Tevgera Ciwanên Şoreşgeriya Faşîst ya bi ser PKK'ê ve ji bo leşkeriya neçarî hatine revandin û binçavkirin ku beşek ji wan ji ber tevlîbûna wan di nava şer de bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane. Her wiha çaranivîsa beşekî mezin yên din jî ta roja îro ne diyar e û bêserûşûn in. Li ser vê mijarê me mêvendariya Mamosta Mehmûd Eyûb Serokê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Rêxistina MEF li stûdyoyê kiriye. Mamosta Mehmûd bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Eger te guh da raportê yanî PYD her dem û demekê ciwanên ku taze pê re digihin yanî bin ku nifşek tê leşkeriya neçar dest pê dike. Sedema ku PYD ev leşkeriya neçar ser Kurdan ferz kiriye Rojavayê Kurdistanê çi ye? Çi armancê wê dibin ve hene? Kerem kir. Belê spas gelkî spas. Bi vê munasebê hê em di kêfxweşiya Newrozê de em Newrozê li miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin û li dayikê şehîd e her çar parçeyê Kurdistanê. Belê bi mijara te gelkî muhim e ev mesela te pirs kirî êm wek pêşniyar ez dixwazim Eno her demekê biryarek derdikevê an zaroka direvên û an revandin û an ha halek fermî derxistine ev biryara derxistine emir heddandine ji 98 heta 2004 fermî we bibine eskeriya neçar ez benî ême ev wek rêxistina maf ez bangekê di Di vê televîzyona erk de bakim û civaka sivîl bidê erkê xwe rabê halek fermî çareseriya vê çi ye yanî. Yanî ne hema ez ê bêjim ev ev umûrê çê dibê li îdara zatî dibê li rojava dibê ez ê îda nekim şermezar bikim na. Ez dixwazim ev civaka sivîl çi li hundir çi li derve vî mewdûî şîrove bikê û bi erkê xwe rabê, karibê mihamine mîdanî rabê, ziyarat niharê ber destê we deynê an karibê bi îtîbar we jî peymanin weqandina çi Mezlûm General Mezlûm Abdê bê û çi îdara zatî emza kirine got ino nema ev mesele dubare bibê li meselê. Ji ber wilo jî em derîbavê dideynin wek miletê Rojava. Baş e mamosta Mehmûd pirsek li vê dihê. Te got ku civaka sivîl bi erkê xwe re ye. Erkê civaka sivîl li hember ev leşkeriya neçare ku PYD ferz dike çi ye? Yanî çi jê tê xwestin bike çi li ser astê navxweyî be yan herêmî yan navdewletî? Belê yanî mewdûak heye li erdê heye ya ya gelkî muhim ku mewdûê Rojava di aliyê siyasî de û civakî jî û iqtisadî jî hel bê ew ew Girtûgoya çêbê hîwara ku metrûha çêbê ya sekiniya saleka em piştgiriya wê dikin ku ew divê çareseriya wê bibe vegerê wa peymanê berê çi Hewlêr yek do taliya wê ya Dihokê jî û niha wek meselek lezgînî ez dixwazim bi îtîbar kesina berpirsyarê Amerîkî ji Wezaret Xariciya Amerîkî ê vê meselê hatina her du terefa re û êdî re rûniştine ku in wê hîwara dest pê bikin. Ya muhim di umûmiyata de em helkê yanî ev jî ciz'eke kareke tade ê yanî ev tehcîra çêbûyî li Rojava û meseleyê edem îstiqrara emnî û siyasî û îqtîsadî û îctîmaî alem gelekî derîbê dideynê wextê ku ev mewdû ne hilûl ne cizê bîn wextê mewdû levhatin çêbibê û çî biwê ev mesele kamil wê hilûl werin jêrdanîn divê miho doza vê meselê bikê û erkê xwe rabê em jî bibine wek dek Wesîlek alaveke dextê em li îdara zatî bikin û kesê bikin û dengê xwe bigihîne civata navdalî dewletî ku vê meselê dext bike wek Amerîka, wek Îtîhad Ewropî, wek. Baş e mamoste Mehmûd niha ciwan têne revandin. Dixwazim dema ku ciwan di welatekî nemênin yê ku diçe leşkeriya neçarî gelek rêşa herî mezin ya Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji ber leşkeriya neçar. Zarokê xwe dişêne ji derve. Yanî çi ziyanek gihiştiye civaka Kurdî Rojavayê Kurdistanê ji ber vê leşkeriya neçar? Gelek ziyan gihayê me yanî niha ême êm wek civakan sivîl an wek şexs jî ême em dibêjin ev emrê ha ê xwendinê ye herî camia xwe bixwênê û me re em dibêjin xort misteqbelê miletan e. Wextê yanî wextê ev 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 mesela eskeriyana çar got çê dibê dikevê dikevê halekê de got nu yanî êm wek malûme li ba me wa elan kiriye îdara zatî yan PYD elan kirine belkî reqema şuhedayê çêbû gihabê ser 20 hezara meselen kes çûne. Ev 20 hezar hale got çêbûne yani 20 hezar aîle û têkiliyê wa vare çiqa halek îctîmaî nexweşiyê dibê yani. Yani wextê em bibine erdwê Vê herba ku çê dibê li Sûrî û û ne di menatiqê Kurdî de yanî ême em rast em xwe dibînin halek wetenî halek wetenî di Sûrî de bes em erkê me em ê teawunê bi hevdû re kin di hemûmê Sûrî ser îtarekî wetenî bes xisûsiya me ya Kurdan jî hebê ev te'de ketikê yanî te'da civakî û iqtîsadî û valebûnê di meselê de çêkî yanî wextê ku ez zanibim eskeriyan saleke ez ê bikim bes wextê ku herbek hebe wê bi sala dirêj bikê ev alem yanî ketine bin erkekê de ya ne erkek dextekê de ku werin tehrîb jî her ne Tirkî bê yan dewletê Baş e gelek spas ji bo mamoste Mehmûd Eyûb serokê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Rêxistina me ku dikirin bûyî gelek spas. Spas we re jî destxweş. Gelek spas. Bihabûn û xirabûna kwalîtiya nan li teva Rojavayê Kurdistanê bi taybet li bajarê Kobanê hatiye holê û nerxê torê nan yê siyahê îro li bajarê Kobanê bêhtir ji 1700 lîreyê tê firotin û nanê normal bi 400 lîreya Sûrî tê firotin. Rêveberiya PYD'ê nerxê tûrên nan li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê bilind kiriye. Li gorî rêveberiya PYD'ê ku giraniya tûrên nanê siyahî bû 750 gram û neh nan bi 1500 lîreyî ji bo dukandara tê firotin û ji bo xelkê bi 1500 lîreyî tê firotin û berê nerxê tûrên nan bi 1100 lîreyî hatibû destnîşankirin. Lê li gorî ku xelkê Kobanî dane zanîn ku piştî nerxê nan bi 1500 lîreyî hate destnîşankirin, xelkê bi 1700 lîreyî ji dukandaran kirîn û nerxê tonê ardên nan jî bilind kirin, ji milyonek û 400 hezarî kirine du milyon û 500 hezar lîreyê Sûrî. Her wiha nanê nanxaneyên normal jî her dem û demekê bilind dikin, ji 150 lîreyî kirine 300 lîreyê Sûrî û wezna nan jî kêm kirine û niha nan bi 400 lîreyî tê firotin. Ji bilî kualîta nan ya ku gelekî xerab bûye, êdî xelk ferq û cawaziyê navbera nanê ceh û genim nezane. Pêkhateyên nan berê ji genim û madeyên xemîr û şîr û şekir pêk dihat û niha pêkhateyên cuda cuda ne, weke ardê genim ku rêjeyê 30 li ser sedî ye û garis 30 li ser sedî ye û kelpek rêjeya 30 li ser sedî ye û rêjeya 10 li ser sedî jî şekir û xemîr û madeyên din in. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê nerazîbûna xwe bi belavkirina wêneyên nan li ser torên civakî dane xuyakirin û bi eşkere dibêjin, Em gihiştine asteke jiyanê, êdî di navbera nanê ceh û genim ferq û cewaziyê nizanin. Ku êdî tu çareserî li pêş wan nemaye, dibe yan koçberiyê hilbijêrin yan jî weke bajarên Menbijê derkevine xwepêşandanan. Tê zanîn ku nîvî ji dahatên genimê Sûriyê ji Rojavayê Kurdistanê ye, ji devera ku niha di bin kontrola Qesedê de ye û xerabûna kuwelîta nan û bihabûna nerxê tûrê nan ji ber nebûna genim bûye cihê şermezariyê û welatiyan serbar kir ku ne xemîr û ne jî şîr di nava nan de heye û her ku welatî geli dikin nan xerabtir û kêmtir dibe. Grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûriyê bi topxaneya xwe ya giran rêya M4 a navdewletî û jimareyek gundên bi ser bajarê Eyn Îsayê vekirine armanc. Ji dereka xwecihî ragihand ku deh grûpên çekdar bi topan her du gundên Seyda û El Muxelleq û cihên lê nêzîkî rêya M4 a navdewletî li bakurê bajarê Eyn Îsayê topbaran kirin. Wê jê derê da zanîn ku di encama wê topbaranê de ziyanên madî rû dan bê ku ziyanên canî werine tomarkirin. Careke din rejêma Esed rê li ber hêzeke Amerîkî li gundewarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê girt. Jêdereke xwecihî ji deverê ragihand ku careke din çekdarên rejêmê û alîgirên wê rêgirî li dewriyeke Amerîkî ku ji çar zerîpoşan pêk dihat li gundê Salihiyet Herb li gundewarê Qamişlo kir. Di encama rêgirîkirinê de ew dewriya Amerîkî neçar bû li ser vegerê. Weke heman jêderê daye zanîn ku ev heftemîn car e di meha Adarê de rêgirî li hêzên Amerîkî ji aliyê rejîma Esed li gundewarê Hesekê tê kirin. Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê Salim El Muslit beşdarî di civîna Dewheya bîstan de kir û di civînê de bi jimareyek serokê çend welatekî re civiya. Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê Salim El Muslit beşdarî di civîna Dewhayê ya bîstan de kir û di civînê de bi serokên çend welatan, siyasetmedar, parlamentar û lêkolîner yên ku bandora xwe li biryarên navdewletî hene civiya. Di kombenda di bin navê Guhertin ji serdemeke nû re ya ku du rojan berdewam dike, armancê gotûbêjiyê li ser pirsgirêkên zext yên ku rûbirûyî cîhanê dibe û dîtina çareseriyeke ji pirsgirêkên penaberan re. Serokê Hevpeymana Niştimanî ya Hêzên Şoreş û Opsesyona Sûriyê di civîna roja yekemîn de spasiya hemî welatan kir ji bo hevgirtina hemiyan ji krîza penaberên Sûrî re. Her wiha bal kişande ser sedemên sereke yên pêla penaberiyê. Misli di axaftina xwe de got ku gelê Sûrî neçar bûn ku mal û milkên xwe bi cih bêlin ji tirsa kuştin, girtin û destdirêjiyê. Serbar kir ku kesek tune ye mal û milkên xwe bi cih dêle û tê di bin kon û berf û baranê de dijî û got, ku pêla derbideriyê nasekine ji ber ku hin li deverên rejîma Sûriyê binpêkirin berdewam e û serbar kir balafirên ku kolanên Sûrî dikirine armanc heman balafir bajarê Ukrayna bombebaran dikine. Çekdarên ku botin derbasî Sûriyê kirin û pê şer li dijî gelê me dikir niha şer li dijî gelê Ukrayna dike. Misli tekez kir ku doza Sûriyê siyasî ye ne krîz e û daxwaza dîtina çareseriyakê bi rejîma Sûrî re kir. Serokê Hevpeymaniya Niştimanî ya Hêzên Şoreş û Opsesyona Sûriyê Salim El Mislet li gel çend kesayetiyên siyasî yên di kombenda Dewha de beşdar bûne civiya. Weke Eymen El Sefedî cîgirê Serokwezîr û Wezîrê Dervayê Urdinê û Wezîrê Berevaniyê Tirkiyê Xelûsî Akar û Joseph Borrell berpirsê siyaseta derve ya Netewên Yekbûyî. Her wiha li gel Wezîrê Dervayê Cezayir Remedan El Emaîrî yê piştevan ji rejîma Sûrî re civiya. Bi vê em gihiştine dawiya bultenê her şad û bextewar bin.